Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan saet bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em hûn gehiştine fêk û do ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesana bo wê yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi giftûgoya rojê bîtin yan jî ew giftûgoya ya girêdayî bîtin bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê be. Bîneran belku gelek ji hev bizanin û belku gelek nezanin jî ku heştê vê mehê dibîte roja cîhaniya nexweşiya nexweşiyên thelasîmyayê. Lewma ev rû kam rabûyne mêvandariya Doktorê zor berêz Doktor Robat Mueyed Ebdulxefar, rêveberê nexweşxana thelasîmyayê li bajêrê Dihokê û teman dem da taybetmendê nexweşiyên zarokan. Anehiya Xwedê em dê behsê wê çendî kein ka ev nexweşiye çi nexweşiyek e, çend corên xwe hene û çareserî çawa ye û çawa belavet bîtin û rêkêt em bêjîn kontrolkirinê yan yên kêmkirina wê çawa ne. Hejmareka diya pisyaran wekî van me amade kiriye her wisa dê behsê vê rojê jî kein ka dê çi di vê rojê de hête kirin bo van nexweşa dê çi hête kirin ku xelkeke bizanîtin ku Ev roje li cîhanê ye hey û teman dem da nexweş jî bizanin ku rojeka hey jêr vî navî. Diktor destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû kebû êvara badîna. Derbî zor sipasê we dikem. Zor zor sipas. Diktor em bêjîn thalassemia çi nexweşiyek e? Heger cenabê te bo me em bêjîn ronkirinekê bide tê pênaseyekê bide tê ev e çi nexweşiye ku ev rû ket nava komalgehê me de û di gelek komalgehê dî de ya bermiş e. Belê. Thalassemia, kelîma thalassemia du qism in, thalas û îmia. Kelîmeka yûnanî ye. Manayê feqr dem li Behr el Ebyed el Mutewessit. Ev êşe hatiye îktîşafkirin ji layê alimekê yûnanî sala 1925 li welatê Yûnanê. Ev êşe êşa xînê ye. Êşeka îrafî ye. Belê. Êşa giran e, mizmin e. Êşa xînê ye. Çunku ew êşe muteleqa bi çêkirina tabkê xînê yê sor. Tabkê xînê yê sor eke ew zanin tête çêkirin li mejî hestî. Mesne'ê mejî hestî. Mejî hestî haletê thelasîma neşêt tabkê xînê yê dirist çêket. Nexweşî thelasîmya. Tabkê xînê yê sor yê dî yê biçîkin. Eger em şên bêjin xilûle ne. Hête pîçkirin berê wextê xwe. Însanê tabiî tabkê xînê sor 120 roja xwe digirin heta tête pîçkirin heta tabkê xînê sor yê tnî têne çêkirin. Nisbet nexweşî thelasîmya muedel 20 roj 15 roj sih roj tîf curê thelasîmya dimînît. Manayê nexweşê thelasîmya pê divêt berdewam şêwekî rêk û pêk xînê wergirît her 20 roja her 15 roja her sih roja dimînît dîf new'ê thelasîmya. Êşeka wî rafî ye bû çi çimku hête veguhastin. Ew xwe ne virus e, ne êşeka wextî ye, ne erde ne vegire. Ew êşeka wî rafî ye. Hête veguhastin ji deyk û bab eger her duk helgirin bo êşa thelasîmya bin. Eger her duk. Hinde êşê tên yêt wî rafî eger êk deyk helgir bît an bab helgir bît dihête veguhastin. Bes ev e şerta deyk û bab her duk helgirin bo êşa thelasîmya da bihête veguhastin bo biçîkî. Êşeka mizmin e çunku mînît. Ne ku meselen hinde na adê şeran qadê bû danin an lê xwe parêzê êşa thelasîmya dimînît heta emrê hemî dimînît. Ew îlac ne ku ew e da ev êşe biçît ne. Hinde îlac dê denê da wez'ê wî yê sihhî şibuh tebîî bît nabêjin tebîî piçek çêtir bît meselen do pişêt meselen heyata xwe birêve bit. Hatno çûn hebît. Hatno çûnê biket nimû axaftin hebît nimû hebît wez'ê sihhî baş bî şêt heyata xwe birêve dibet ka bixînît ka şûl ket ew êşeka muzmin e. Belê. Doktor ev nexweşiya ku vê gavê me behs jê kirî cûr hene new'ên xwe hene yan heman bijîn thelasîmya êk e û her ev e. Belê. Taban tesnîfa thelasîmya tête kirin dîf dereca thelasîmya û dêf dîf cûrê thelasîmya. Me hey beta thelasîmya me hey alfa thelasîmya û delta ew ya kême devera yanî Kurdistanê. Belê. Beta thelasîmya yê hey thelasîmya kubra an thelasîmya ya qurs. Belê. An major thelasîmya major û yê hey beta thelasîmya intermediate or thelasîmya nawend an binê thelasîmya wusta. Belê. A thalassemia sughra, ew thalassemia sughra ez çêm bêjim ev e ne êş e çunku helgirê thalassemia dibêne thalassemia sughra. Û yê hey alfa thalassemia, alfa thalassemia jî kêm e li Kurdistanê yanî li senterê me nizîkî 36 haletê heyîn ev jî sivik e ne wekî bêta thalassemia. Ji hemiya mişetir bêta thalassemia û ji bêta thalassemia ji hemîna pitirê mişe ye thalassemia kubra ye. Thalassemia kubra Adeten tête teşxîskirin an nîşanê thalasîmê dest pê dike nisbe thalasîmê kubra sala ewilî, şeş heyvêt ewilî. Dê nesax dê diyar ket nîşanê thalasîmya, dê xav bît, dê zer bît, dê lawaz bît û thalasîmya kubra her yanî pitir berdewam wergirtina xînê her ya berdewam e. Salê îhtîmal e gehîte 20 cara. Xînê wergirît her 20 roja hen se roja nisbe thalassemia wista siviktir e. Baravtir tête destnîşankirin emrî sê salî an şeş pênc salî yanî gelek mihtacî xînê nabît. Xîna wî hemoglobînê tebîî beşerê însanê tebîî ma heke zalan bît 14 heta 16 nisbe jinka 11 heta 13 ew thalassemia wista adeten ma beyna 7 heta 10. Salê belkî du cara belkî çar cara xînê wergît, hinde cara bi sala xînê newergît. Ew thalassemia wasta bes pitir muerrada bû yanî ecez qelb an ewî dî tedaxum tahal. Haletê toza hinde cara digihîte merhelekê em muameleta wan wekî thalassemia kubra dikeyn. Zor e. Doktor yanî cenabê te behsê hindek nexweşiyên dî kir yanî em bêjîn ev nexweşiya thalassemia heker hate kesanekî Bîtin ew yanî berev nexweşiyeka dijî ve biçît yanî ne tenê ku thalassemia lê belku ev thalassemia we lê bêtin ku hindek nexweşiyên dijî li dev vî mirovî peyda ketin û nimûne heke tu me bînî pêter ronkirinê bide ser. Belê. Ew nexweşî thalasî êşa thalassemia teban her ji zikmayî de tête beşerî yanî bidayeta tekwîn cenînî ew êşa thalassemia têt. Em şên bêjin nêvek ji dayikê nêvek ji babî. Wextê tête teşxîs kirin ew dê mihtacê xînê bît, çi pê nevêt. Her butlekê xînê teqrîben 200 heta 250 milîgram mada asinî nav da. Ew mada asin ya zarûrî ye bo însanî. Eger kêm bû dê bîte feqardem bek, eger zêde bû evrarêt asinî gelek pitir fayda asinî dê ya lê. Zê zararî gehîn te hemîşanê leşî. Dil bît, penkiriyaz bît, ğudde sama bît wekî ğudde dereqiye, wekî ğudde nixamiye, wekî e'zaê tenasilî. Eger zarar gehişte penkiriyaz dê çi lê hêt? Leşê şanê penkiriyaz dê pîç bin, hormon însulîn nayête îfraz kirin, manayê ew dê bîte êş êşa sukerî dihêtê. Belê. Teqrîben deh nesaxê sukeriyê teyn li senterê me çunku mada asinê her ya zêde bû. Eger asin kom bû li nav evalê dilî ev dibîte ecez qelb. Eger mada asinî kom bû nav mêlakê ew şûlê mêlakê dê têk çît, dê hedim kêm bît, dê nimû jî kêm bît. Eger zarar gehişte ğudde dereqiye ew îfrazatê hormonat thyroxin dê kêm bît, dê însan herê lawaz bît, her xumûl bû çêbît. Eger meselen ğudde nixamî ye, ğudde nixamî ye, îfraza ğudde nixamî ye hormonan tê teyînît, hormonên cinsî dibînî LH û FSH. Ew wextê însan digihîte merhelekê 10 salî, 11 salî, 9 salî dê zêde bin. Boçî dê fetreke hey însan zî nimû bît, ew fetret li murahaqe dibînê. Ew hormonat nayê îfrazkirin. Dê sehkê nexweşî thalassemia eger ew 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 ğudde şûl nekir or eger zêdebûna astinî zarar gihande van ğuddê nixamî sehkê dirêj nabît an an mezin nabît an alamatê balixbûn nadiyar ket. Belê doktor. Peydabûna vê nexweşê cenabê te gotî her li destpêka zarokî û belku êşta em bêjîn roja yekê û heta dîmayê tête destnîşankirin ku filan kesê tûj bûye. Baş e. Zanî evê yê tûj bûye hedeyke babe her keseke zanî yê tûj bûye lê çareserî texîr kir, gîro kir. Gelekê teyn têlne pîviya wextî ve nexweşê xwe dibîştin wext dihêtin eve dê çêbîtin îşallah û îşallah û heta dîmayê. Çareserî yan em bijîn kontrolkirina vê nexweşiyê li kîş wextî baştir e. Heger bête gîrokirin ew dê çi zerara xwe det û heger li destpêka hate destnîşankirin teşxîskirin wê gavê çareserî wergît, wê rojê wergît û berdewam bîtin. Dê kîşik baştir bît. Kîşik dê pitir ew bît ku jiyana wî normaltir bîtin. Çi pê nevêt hema her êşek ne bes êşa telasîma xas her êşek êşêt muzmin eger zîtirîn wext bihête dest nîşan kirin ekîd zîtirîn wext dihête îlac kirin eger zîtirîn wext hate îlac kirin ekîd mudaafat dê kêm bin. Hinde car dê sehkê nexweşê telasîma dê senterî tu bibînî tu nizanî êşa telasîmya ya lê ser û çavêt wî teqrîben tebîî ne. Hinde dê sehkê ji dîr ve dê zanî êşa telasîmya ya lê. Eger dayik û bab meselen dît kurê kurê wan yanî zarokê wan zer bû xof bû hereka wî kêm bû xwe heke hate teşxîs kirin hinde dayik û bab çi bêjin em bêjin em xînê nadeyne biçîket xwe da nehîbin da fêr nebin ev xwe taban ekîd ev tişte neyê dirist e bûç eger xîn newergirt şanêt leşî hemî ma Tabkê tixîniyê sor wezîfa wan çi ye? Oksîcîn û taqet ew xwarin wextê însan dixûtin dê gehîn te hemî şanê tlesî da nimû çê bibît. Eger xîniyê kêm bît çi pê ne oksîcîn dê kêm bît dê em şên bêjin dê şanê tleşî xendiq in. Bê taqet bin û xwarin jî dê xût bes xwarin jî taban şehye jî dê kêm bît. Hemî leş dê wastiyên. Me jî hestê dê çi lê hêt? Dê wastiyê dê muhawelê ket hindî bişêt tasnî ket. Lûdek dê kevite ser me jî hestî sehkê hestiyêt wan dê fireh bin. Dê teşewuh bin. Ser û çavêt wan dê pehm bin. Tahal dê tevexum bît. Dil jî dê wastiyêt çunku vê ranegehît mivexe ye, dil mivexe ye. Dê xîn vax ket bo hemî şanêt leşî. Bes eger xînê kêm bît hecm tebîî ye bes Tabkê dixînî sor tikê min ew jî dê westît. Ecez qelb dê çêbît. Tuhal dê mezin bît. Leş hemî dê lawaz bît û eger ne wergirt û ne hergir ne wergirt çi pê nevît dê mirît. Zor can. Belê bîneran em dê li vê rê dergehê peywendiya vekin bo yekê her bînerekê bêtin peywendiyê biketin şêtin kerm ketin. Diktor, cudahî heye di navbeyna helgirî û tûşbûyî. Yanî gelek jî dibêjin ev e helgir e, ev ê tûşbûyî. Baş e her em bêjîn ev e nexweşiya telasîmya ya geştî ma eger helgir bît yan tûşbûyî bîtin çi cudahî heye? Ew cuda gelek ferqa û kîşik em bêjîn bûn wî baştir e ew ê helgir bîtin ew pitir em bêjîn mutefailtir e yan ew ê tûşbûyî. Helgirê telasîmya însanekê tebîî tebîî ye. Em şên bêjîn tebîî ye. Weye hinda tabkê dixînê sor hîne pîçkênê bes niz rêjeka geleka kêm. Yanî xîna wî me got zelam 14 heta 16 ye belkî xîna wî 13 bît. Hinde helgir nizanin ew helgirin îhtîmale ez an tu helgir bîn hekem fehsê dixwîne çêkîn. Yani bêj me te însanekî tebîî ye. Musab ew tûj bê nexweşê telasîmya zor ferq e. Çunku ew xîna wî kêm bît û kêm bît û xîna wî tête pîçkirin û eger îlacê newergirît wez'ê wî gelek têk çît û ekîd neşêt heyata xwe birêve bed. Helgirê telasîmya însanekî tebîî ye. Musab telasîmya ne însanekî îlac pê Pêdivî çareseriya berdewam e. Belê. Diktor, kiçik û kurk in em bêjin yan jin û zelam in. Herduk helgir in. Herduk yan tûjbûyî ne. Zî bi xwe re negeştin. Mesela em bijîm zanî yê tûjbûyîn yan yên helgirin ev e çi tesîra xwe, çi kartêkirina xwe li zarokî diket. Yan em bijîm berî zarokbûnê vêt ev e çi bikin? Çimku herduk helgirin yan em bijîn herduk tûjbûyî ne. Yanî ew meqseda te Jin û zalam. Jin û zalam. Yê şîpê ku du kirî belê belê. Kiçikek û gurkek in yê şîpê ku du kirî. Helgirin yan tûjbûyî ne. Çi bikin berî zarokbûnê? Ew helgirin. Belê. Çi bikin berî zarokbûnê her hemlek her hemlek madem tu dibêjî yanî hema li hîviyê eyaleyê mesela her hemlek nisbeta tûjbûnê telasîmya û eyalê 25 sedê ye yanî manayê mesela te çar kaxezê te hene yê çar kaxez êk ji wan ya reş e dê êk hema hilbijêrî şansê te ye tu şansê xwe Îhtîmala her car ew her neqlek ew reş bihêt. Çi bikin madem bo emr waqi hevjîna xwe ya kirî yan vê hizra eyalî nekin. Da pişt rast bin û ev jî ne maqul e. Yan eger hemil çêbû bidayetê fehsa hemlê çêkin da jinik bizanît pişt rast bît ke ya bi hal e sunerekê bigirî da bizanît kîş îsbû e. Û fehsekî heye dibêne fehsa cenînî. Ev fehsa cenînî dihête. Taban li welatê me nîne, hinde wala hinde erdê ten yanî ne hikûmî ye yanî muxteberê taybet em ne muteekidîn. Bes ez zanim hikûmî nîne. Ew cenîn bêt fêt bête fehs kirin do bi seh kenê ev ev cenîne musab e an ne. Eger yê musab bît bes ev fehsa wextekê mueyenî heye. Wextê dibîte 10 isbû, 9 isbû heta 11 isbû. Berê hingê jî ev fehs neyê deqîqe, piştî hingê jî neyê deqîqe. Lazim e fetreka mehdûd bît. Eger ew fehs cenînê hate kirin û em zan me zanî ev ê nexweşê nexweş e yanî musab e. Çin îcaz kin an bîn nexwayê bes ev e jî muşkile Ne çareseriye jî ber ku çimku dê êkê dî hebîtin. Muşkile çi ye? Li vêrê li Kurdistanê çi qanûnê twasanîn in ku ew caiz kin. Yanî xestê me îcaz nakin. Li lijneka xas dibêne lejnet înha el heml. Hinde hinde êşê teyn wekî teşewuhat xuluqî ye an meselen demaxî ew diye biçî ke dibêne enensifelî. Lejnet Înha El Heml muwafaqetê dikin ku ev biçîke bihête îcazkirin bes bo thalassemia heta nuke ne caiz e û xestê me yê hikûmî nakin. Illa heke mesel derve bikin wekî dî heke tu bê nahiyeta şerîetê ne li Quranê hatiye gotin û ne li hedîth nebewî şerîf manayê îctîhad e. Madem mesele bo îctîhad mustehîl e bibîte reyek. Her alimek her malayek dê tiştekî bêjît. Madem reyek nîne, meseleya ev zehmet e. Zor. Terîqaka diya hay dibêne PGD. Wekî îxsab xaric rehm, wekî tifl el enabîb. Yanî çi ye? Sail menewî dê dê ew îxsab xaric el rehm. El buwayda û sail menewî dê yanî dê îxsab xaric el rehm û dê zaykût çê bît. Heft heştek dê hête îxsab kirin. Piştî hingî dê fehs kin. Dê seh kene ew ew buwayda el muxesaba. Kî şiwan musaba kî şiwan ya dirist e. Ew ê musab dê mal kin, ew a dirist dê zer'e kin. Ev li def me heye. Ew li def me nîne. Li Kurdistanê, li Iraqê jî ne ew jî li derve welatê rastî teklîfet e û necahe jî teqrîben 50 sedê ye û hemî kes birabtir xelkê me ew ê thalassemia ye birabtir feqîr in. Zor. Em dê va peywendiya wergirîn diktor. Kak Xerîb êvar baş. Kak Xerîb. Êvar baş. Ser çavên min kerem ke. Xêra min mêvanê te berêz ke. Memnûnê te me zor spas heke dengê Kak Xerîbî pitir bigehît belê. Me pirsiyara ji mêvanê berêz te bû ser doktor. Kerem ke Kak Xerîb. Pirsiyara me ew e pirsiyara pirsiyara me ew bû. Belê. Nexweş. Berî berî ew nesixî bû peydo bîtin, berî ew nesixî bû peydo bibîtin. Aya çi îşaret hene mesela min ku dibêne ew nesaxiya li zarokê hey? Yê vê jî selederî digel nesaxi divê tu ya çawa bîtin? Selederî digel nesaxi û xwarin jî tesîrê jê dikin? Çi new'ê xwarina tesîrê jê dikin? Belê. Zor zor spas bo cenabê te. Zor zor spas. Belê. Mamosta ka xerî behsê wê çend ke ez bijim cenabê te biçek îşaret pê da yanî em bêjîn zarok e dema ku mirov zanî dê tûj bîtin dê xav bîtin dê zer bîtin yan em bêjîn dê hindek îşaret lê diyar bin heker cenabê te tewdîheka dî bide tê da kak xerîb jî pitir agehdar bîtin berî mirov zanît ev ê tûj bûyî 40 mirovî diyar bîtin 40 ser û çavî wecihê wî giştî 40 wî diyar ket heta ku bizanî aha ev ê tûj bûyî. طبعا هيفيت اولي وقت پیدا دبی بجی که طبیعی انسانی که طبیعیه هيفيت اولي احتمال حتى بيت امري شش هيف احتمال طبيعي بيت ان سيفيت اولي ان چاره بيت اولي پشتینگی دی دست بکرد دک دی پی حسیت بچی زاروک نیترسته حرکویە کێم بووی گریاویە کێم بووی ڕەنگەیە خاف بووی چاوێت وی زەرن اشتها خارنجی کێم خود شیری کێم خود ڕەنگی دێ بەدل بیت زۆنیت ئەڤ کوڕی دەویست ئەڤ کوڕی منێ بەدل بووی ڕابیت بەتە دەف دختور دختوری تایبەتمەند ئەن خود دختوری عام بیت یە شارەزا دێ فەحسا خینێ بوو چێکە سەکەی خینایی کێمە. بەلێ. دیت خینایی کێمە دێ فەحسەکات بێنێ کۆمپلیت ئەند مۆرفۆلۆجی دێ صورتك بو خینێ هێتە گرتن تفاصيل تسحكني طبكت خینێ صورت بچیکن خینیا کێمە دێ رابن فحصة ثلاسيميا دێ شک جبت كو او ايش ثلاسيميا ليه فحص هيموغلوبين الكتروفوريزيس ان ترحيل الكهربائي. Dê diyar ket sad sadê ew êşa thalassemiyayê lê an ne. Zor can. Em dê çinarê wergirin paşî bersiva pisyarên dî deyn. Çinar êvar baş. Çinar heker fermoy. Alo êvar baş. Baştir se serê min kerem ke. Çawanî başî? Memnûnê te me zor supas fermo. Ez dişim pirsyarekê kem. Fermo. Baş. Ê min min telasimyaya hey û dereca kêm e. Yanî min ez xînê nawergirim îlle halet emeliyat bibin. Bes îlacê min tenê ez folîk esîdê dixwim. Bes guhê xwe bide doktorî hindek pisyar li te hene Çinar. Çinar bes te tu hatiye senterê thalassemia te fayil heye li dev me? Yani tu hatiye tomar kirin ku te êşa thalassemia li te an ne û kî gotiye te te thalassemia heye? Belê ê li xesta thalassemia xwe. Ê. Ê û bes ya min tenê li zalamê min nîne. Belê. Yani tu helgirî. Belê û kiça min nike eyalekî hey bes hêsta min tu ne çêkirî nebû eyalê xwe. Belê. Thalassemia heye an ne? Belê madem tu helgir bî çi muşkile nînin yanî dê ew folik asîd jî ne şert e berdewam bixwî çunku te tu ne musabî tu tu helgirî û hinde cara wextê hemlê nisbet jinka wextê hemlê xîne wan kêm bît pêdivît pêdivêt folik asîd bixwî û îhtîmale mihtacê xînê bî îhtîmale ne şert e bes wextê hemlê eger xîna te gelek hate xwarê wekî dî çi muşkile nisbet zaroka eyala Kes wan çi muşkile nîne ke nayê te wan thalassemia, êşa thalassemia nayê te wan. Hindek ji wan belkî helgir bin. Bes hindek tu jî êşa thalassemia bin piştrast be çi muşkile nîne înşallah. Û tu heke xîna te pîçek kêm bû îhtîmala asin jî kêm bê bît lawa xîna te tê te xwarê. Îhtîmala heta meselen persîvek bête te an belaîm kul bû îhtîmala pîçek ê xîna te bête xwarê bes tu pê nevê tu xînê wergirî çi cara. Hema folic acid hinde cara dê xwe hinde cara ne. Zor can. Zor zor spas bû te. Çinar bawerê me zor zor spas canavê te. Mamosta kak Xerîbî her behsê wê çendê kir gelek nexweşiyên heyîn nojdarê taybet dibîştin vêtin evî serederiyeka taybet di gel bête kirin da em bêjîn pitir li ser wî nexweşiya wî li ser wî zal nebîtin da hest bi kêmasiyê neketin. Nexweşiyê tûj bû yan helgirê em bêjîn vê nexweşiyên thalassemiyayê. Vêtin çi serederî çi teamila malê Yan em bijîn her cihekê çi teamil gel bête kirin bo wê yekê pitir li ser wî xurt nebît ev nexweşiye. Xwedê bi reya min ya şexsî teamil bila tebîî bît me nebêt gelek îhtîmam Zanîn evî nexweşiyeka hey. E meselen bila pîçek muraata hindê bikin bes mekin hemî tişt bûyî bihête tewfîr kirin me nevêt şexsiyeta wî jî me'okê me divêt ew jî şexsiyeta xwe hebît çunku eger Îlaca xwe bi diristahî bixwe yanî hebket folic acid yan hebket asinî an wergirtina xîna xînê bi şêwekî rêk û pêk bît. Nexweşî thalassemiyê tişêt heyata xwe bi rê ve be, tişêt dewrê xwe hebît li nav mujtemeyê de, tişêt xwendina xwe şêt temam ket. Gelekê te nexweşê thalassemia kubra cîhanî hindekê dibûne profesor, hindekê dibûne alim, hindekê dibûne doxtor. Vêca divêt canibê nefsî gelek zarûrî ye. Bila meraata hindê bikin. Tişt muhimtirîn tişt biçîk e zaroka ev xwe nahête senterê thalassemia divêt ew dîf mew'ida bihên bêjinê baba ev e Deybok wî bînin. Her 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 20 roja her heyvekê dê çîne wêrê dê dixînê wergire dê hêne ve. Wekî dî bila gelek gelek îhtîmam diyar nekin ku ew ew însanekî neyê tebîî ye. Zor can. Ji layê xwarin û vexwarinê ve doktor. Xwarin hene ku tesîrê lê bikin ku em bêjîn evî mirovî pitir beref nexweşiyê ve ben çi bixotin, kengî bixotin, çend dana bixot wekî me hemiya bixot yan em bêjîn Hewe namîlke rênmayên taybet bo va hene ku hîn denevê dem bo demî? Belê. Ev xwe programekê taybetî hey bes muşkile hinde ne hind gelek deybavê nexweşê thalassemia hizrek wan peyda dibît divêt meselen madde asinî çi çi navê xwarinê madde asinî nav de bî divêt nexwin dê mehrûm kin ji hemî navê fîtamînata hemî navê xwarina ev xwe Madde asinî ya zêde ye. Nafan çûkû berdewam xînê werdigirin. Hinde nayê dixwarin wekî goştî, goştê sor an mêlak. Mêlak kutleke asinê ye. Mêlak şêt nexwe temam. Çku xwe tam jî tam mêlake ne hinde êdiye. Goştî şêt meselen sibûê du cara bixwe çi muşkîle tê de nîne. Biqoliyat jî madda asinî ya zêde ye nav biqoliyata bes şêt her sibûê du cara. Sibûê du cara hêka bixwit. Weye madda asin ya zêde ye nav hêka bes protînat jî nav hêkê ye hey nav Goştiyê hey divêt protînat xwe protîna zarûrî ye bo edaletê leşî. Bes çê hinde tiştê heyên meselen çayê. Ça îmtîsasa asinî kêm diket. Bo nexweşê thalasîmya hindî çayê vexwid baş e ne xirab e. Bo çî îmtîsasa asinî kêm diket. Xaseten gel zadî eger bixwid. Ewî dî qehwe. Qehwe jî ya baş e çunku îmtîsasa asinî kêm diket. Însanê tebîî em bêjne zarok meselen çoyê nedayne eyalê xwe. Bo çi îmtîsasa asinî kêm diket? Dê asinê wan kêm bît, dê fiqirdem bi wan çêbît. Bes nexweşî thalasîmya asinê wî zêde ye em natirsîn. Wekî dî şîr. Eger şîr digel zadî bixwit, vexwit an meselen ava mast, madda kalsiyum nav şîrî îmtîsasa asinî kêm diket. Şîr heger digel zadî an ava mazî digel an ça an qehwe ew gelek baş e çunku îmtîsasa asinî kêm diket. Doktor, giştî dê çawa rêgirî li vê nexweşiyê hête kirin? Çawa dê men'a vê nexweşiyê hête kirin ku zêdetir nebît? Yan em bijîn ewa hey jî bila ew bîtin yan ewê hey jî bila çareserî bo hebîtin û em bijîn berev kêmbûnê ve biçît. Çawa dê rêgirî hebîtin? Hanê me got hema çar terîqeyê hên. Me got êşa ka wê rafiyê yanî ji dayik û bab tê de veguhastin bû biçîk. Eger herduk helgir bin. Yek ji wan helgir in çi îşkal tê de nîne. An ew divêt hevjîna xwe nekin. An divêt çi eyala hizra eyalê nekin. An divêt îcaf kin eger Zor can. A min vêtin merema min min ez vêtin ser hevjîniyê bi rawistim. Ez bawerê me hela ku hera baş heker hevjînî nebît ma dê çawa zarokê hebît. Du kesin em bêjîn helgirin tûşbûyne heker yekî wekî cenabê te bêjîtin hîn dê tûşî vê nexweşiyê bin em bêjîn dahatî da zarokê heve dê hûlê te heker nebît dê gelek ew baştir bît. Çawa dê ev fikre hizre çîte serê xelkî da ku madem tu dê zarokek te hebîtin dê jiyana wî eve bîtin vê hevjîniyê neke. Yan em bêjîn xelk guhê xwe dite hewe dema pişkinîna xwînê tête dev hewe hînin bêjnê hîn dê tûşî vê nexweşiyê bin gelî genca guhê xwe dene hewe yan ne. Yan bêjin wexteke ser ve çû şermiş komalgehê dikeyn, şermiş xêzanê dixwe dikeyn herdûk, yan me hindek em bêjîn karê bi rê ve birîn êdî em neşên paşkişê lê bikeyn. Ev xwe ji sala 2008 ê heta nuke qanûnek ya hatiye danan ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Tenduristî ku berî zewacê fehs bête kirin bû fehsa êşa thalasîmiyê bû çimku hilgirê thalasîmya li Kurdistanê êşa Kurd êşa thalasîmiyê berberava li Kurdistanê. Teqdîr ke bi teqdîr Munezama Sihha Alemiyê hilgirê thalasîmya li Kurdistanê heke em bêjin bila Kurdistan 5 milyon bin teqrîben 8 sedî an 10 sedî 400 hezar heta 500 hezar kes li Kurdistanê hilgirin bo êşa thalasîmya. Ji wan 400 500 hezar hindek kiç û kurê te hene ekîd. Van kiç û kur divêt ê ku du bixwe neyin, divêt hevjîna xwe nekin. Em dê çawa destnîşan keyin? Wê terîqê fehsa zewac dê te kirin, dê zanin ku ev e hilgirin. Bes muşkîle çi ye? Wextê teban qanûnê hey divêt ew mehkeme mehir naket illa dihêne senterê me bo şîretkarî. Dewrê me, rolê me çi ye? Me me çi selahiyet nîne ku ev zewaca men'e keyin. Mucerred em dê wan diyar keyin, êşa thalasîmya çi ye, destnîşanê wê çi ye. Em dê çîne nav nesaxa, dê nîşan wan deyin, ev e êşa thalasîmya wisa ye, ev e ev e naçît. Hinde xelk ji wan ve hinde şironqa eger dana berî berî wîladê dê çê bin. Ev e tiştekî dî ye, ev e fasîlet dem û naqisa û ey ey yanî naqisa zad ev e tiştekî dî ye. Ev e ya sunahî ye. Ev êşe naçît û nahête men'ekirin illa heke zewac hate men'ekirin. Ra'ya min eger her kesek kiç bît yan kur bît berî emrî bibîte 18 sal bête destnîşankirin ku ew helgire an ne dê mesele gelek ferq bît. Bo nimûne wextê cinsiya Iraqî an înşallah musteqbelen cinsiya Kurdistanî bête îsdarkirin Cûrê xînê her dî nivîsin. Heke fehsê ew dî nekey nayên îzdar nabît. Eger ew fehsa bête kirin cinsiye sadir nabît illa fehsa thalasîmya bête kirin. Da bizanin kîş helgire. Kî ne helgire. Eger însan zanî ev e dît helgir dê bêjit helgirê thalassemia çi ye dê pisyar ket bi xwe pisyar ket. Dê bêjinê hosa hosa hal û mesele ev e ne wextê tu hevjîna zewacê bikê divêt hevjîna te ne helgir bît. Wextê çî divêt jinekê bixwazî dê pisyar ket. Gelek dê seheltir bît rêgeka gelek a. Dê pisyar ket an aîle dê pisyar ken helgir e an ne. Eger helgirbît berî bête îlankirin, berî nîşanî, berî qae hiciz kin, dê zanî dê ev mesele betal kin, bê alem pê bihesiyet, bê bîte şermzarî, bê çunku rastî wextê têne def me, mujtemeyê me yê yê bi rehme, yê bi însaniyet e, em neşên li me yê wan kin rastî, em bi wan şerh dikeyn û em bêjin çêtir e hîn ev zewace betal kin, bes em neşên li me yê wan bikin ku Îsrar kin ku zewaca xwe temam kin. Ew ê têne def me du new in. Êk dê mewzuê wergirin ew dikê min rastî. Dê baş bizanin mesele çi ye. Ew jîk barabtir zewaca xwe temam dikin canibê exlaqî çi ku. Ew ê ne wergirin ew hîç dê bêjin dixtor meşîne û hêviya xwe dê. Bes dîmo her dê bi we bîte ve bargiranî ev e. Bi wan dizanî wextê em muamelekê dimeşînin yanî em çi dikeyn? Ev sala 11 halet me meşand, yanî me tewqî kir. Yanî em ê nexweşê thalassemia bo paşa rojê em ê berhev dikin. Vêca ev yan yanî bi reya min yan bihêne destnîşankirin berî emrê wan bîte 18 sal yan qanûnek bila bihête dîrasetkirin. Em neşên bêjin bila bihête danan çunku şerîet dê dewrê xwe hebît, ilm dewrê xwe hebît, qanûn dê dewrê xwe hebît, mafê mirov e belkî bêjin ev e huriyeta şexsî ye hîn dê tedexulê kin. Bila bihête dîrasetkirin û biryar bihête danan. Em ne dewleteka êşê thalassemiyê kêm e, 400, 500 hezar helgirê thalassemiyê gelek in. Sala heştê du yanî 1996 ê. Nexweşê thalassemiyê li Duhokê 86 ne sax bûn. Nuke sala 2015 ye nexweşê thalassemiyê dibûne 1013. Yanî pitir ji deh qatî zêde bûn. Her sal muedel 80 ne sax zêde dibin. Her nesaxê thalassemiyê, her nexweşê thalassemiyê hinde masraf masra tê yanî teklîfa wan ser hikmetê 100,000 dolar deh defter salane dîv tesrîhê Wezareta Tenduristî. Belê. Diktor, ev e behsê em bijîn salê notê û heta vê gavê. Amarek ber destê te heye ka li par heta vê gavê çend zêde bûyne û ew em bijîn em bijîn egerê hatina aware zêde bûyne yan her xelkê me yê bajêrî ku em bijîn li sinorê parêzgeha me her ew in zêde bûyn yan aware nevêt ku mal û halê xwe bi cih hêlay û hatine Kurdistanê ew in lê zêde bûyn. Wextê ez behsê zêdebûna îşa thalassemia dikim ez aware hesab nakim. Awarê thalassemia wê hatîne def me par heta nûke 200 nesaxin. Em hesêb em yani hesêb nîne. Em behsê xelkê bajêrê xwe keyn. Ke hesêb kin ev dibin 1213. Xelkê bajêrê xwe par roja cîhaniya thalassemia nexweşê thalassemia parêzgeha Duhokê jimara wan 933 nesax bûn. Nuke evruke nesaxê thalassemia li parêzgeha Duhokê 1013 nesax yanî 80 nesax zêde bûn. Weye programekê hatiye danan ku nexweşê thalassemia vireyken bo derve welatî û çandina me jî hestî û tiştekî gelekî pîroz e rastî. Belê ev e xilalî 18 heyv me 26 nexweşê thalassemia me re virey kirin bo derve welatî bo çandina me jî hestî. Çendê hatîn bedel her sal 80 nesax. Yani çi hate kirin? Yani Doktor kî firê dikene ji derve bû çareseriyê cenabê te behsê vê rêjê kir 20 yan 20 û tiştek kesen bijîn çûne ji dervey welatî. Ev e çawa dê firêken, kê dê firêken, ser çi esas dê ev mirove hêne firêkirin bû ji dervey welatî û teman dem da vegeriyana wa tu çawa dibînî te dîtiye ku ev e baştir lê hatîne lê nemaye kontrol kiriye ewa heyî. Belê. Ev xwe hinde şurûtê ilmiyê dihên lejneka taybetî hatiye danan ji laya Rêveberê Giştî Saxlemê Duhokê. Belê. Nexweşê thalassemia ayê wez'ê wî ji hem ya çêtir ew pitir muerada ku em şên ew ew kom bihête hinartin bo derve welatê yan taban bo welatê Hindistanê bo Urdunê. Belê. Nexweşê thalassemia divêt asinê wî gelekî zêde nebît. Divêt tahalê wî heta em êkî berhev dikin gelek wext pê divêt. Hindî emrê wî biçîktir bît ew pitir necahet dê pitir bît. Mesela êk emrê wî 20, 25 sal bît rastî em navrekin çunku me nevêt nesaxê xwe mesela vreykin û xwedê neket emelek lê bêt. An nacih nebît. Vayrûs, Hinde nesaxê thalassemia vayrûsê heye, iltihab kevt vayrûsê new'ê C. Eger vayrûsê feal bît ew jî tehemula emeliyata naket. Çunku ew ew niştegiriya çandina me ji hestî, piştî niştegirî hinde dermanê kîmyawî dê wergirît. Ew dermanê kîmyawî menaet dê kete sifir. Hinde îlacê mudadê heyewî dê wergirît, çar heyva dê mukeffef dê îlacê kîmyayî wergirît. Eger wez'ê wî nê baş nebît tehemil naket. Zor car. Em dê va peywendiyê wergirîn diktor. Kak Ebdila êvar baş. Belê. Kak Ebdila êvar baş. Elo êvar baş. Ser çavê min zor spas. Belê bi xêra me doktorê dikem û doktor dikem. Memnûnê te me, kerem ke. Belê deşên pirsyarê li doktorê kem. Ser çavê min. Belê erê sax bî. Erê nexweşiya telasîmiyê çawa çê dibîtin? Belê. Û weya ev nexweşiya heta heta ye an jî heta radeyekî dêşin çareseriyê bo hête kirin? Belê. Belê. Her ev e bû? Belê, gelek Zor spas. Ez bêjim doktorî gelek behs kir ka çawa ev nexweşiye peyda dibît. Lê biraderî peywendî kiriye em dilê wî nahêlîn. Ew êşa thalassemia taban wîrasî ye yanî çawa meselen bêjin însan çavê wî dişînin musteqbelî reş nabin anekê esmer bît spî nabît ev e tiştekî wîrasî ye. Çareserî çi ye? Hinde nexweş hinde nexweş thalassemia çareserî belkî tebît xaseten nuke hikmet hikmeta me Virê dikete derve welatî ser hisêba hikmetê çûn û hatin û îqame. Çandina me jî hestî bes bo hemî kesa ne ya mulaime. Eger meselen biçîk xîşk û bira nebît divêt êk muteberri bît. Eger muteberri jî hebît xîşk û bira hebin tê fehsekê te kirin dibênê tetabuq nesîcî. Eger tetabuq nesîcî sedê ji sedê nebît ew emeliyet nacih nabît. 26 nesaxe 24 nesax necahet îno du nexweşiyê me Ew emeliye nacih nebû careka dî dê em virêkeyne ve. Ew ew îlacê daîmî yê hey bes nebû hemî neşa xwe. Ew nabîte îlac yanî kêr hemî nexweşê telasîmya. Zor çi. Em dê vê peywendî wergirîn. Kak Ebdullah êvar baş. Elo. Êvar baş, serçavên çawan baş in. Serçavê min zor spas fermo. Zehmet bike rana mêvanê hewa dikem. Memnûnê te yîne. Min pirsiyarek dixtorê hebî. Ser çavê min. Helgirê talasîmyayê me hebî çima dixtora ji bes ew hebit atinê didene min û her wekî xwe me ji xwîna min zêde nake. Ka diktor te pirsiyarek lê heye? Bîştin ez helgirim hindî çime defnoşdarî bes ewa hebka dene min ewê nizana vê çi bû. Folîk esîd. Folîk esîd tu werdigirî? Kak Abdullah ew çi navê dermana çi ne? Çi navê heba tu dixwî? Bê min rojê yekî dê gel zadî xwî. Folîk esîd gel zadî dê xwî. Folîk esîd. Kak Abdullah fehsa xînê te çêkiriye? Çend dereca xîna te çend bû? Müstemir ez fehsê dikim. Daimen fehsa min 57 e 58 e dereca xîna min. Dereca xînê çend e? Dibîte 11, 10 çend e? Belê. Dereca xînê wextê tu fehsa xînê çê dikey? Welayî 57 e, 58 e ro beyna ye. 57? Belê belê 57 e. Belê ew behsê PCV diket. Eger 57 ît an meselen xîna te 12 bît, 11 bît, 10 û nîv bît daî nake tu folîk esîda bixwî. Bes wekî dî eger kêm bibît her tûşê êşeka dît meselen iltîhab qesabat bît îhtîmal e piçek Xîna te bihête xwarê. Haletê to set û şey folik esîd bê heyvek û du heyva bixwî ne muşkile ye. Madem tu helgir bî çi îlacê di wext tu însanekî tebîî. Haletê dixwast belkî mihtacî. Wekî dî tu mihtacî çi îlaca nabî. Zor zor supas bo te kak Abdullah. Belê kerem ke te pisyareka dî hebû. Belê bi Xwedê na min çi muşkilê dike di qeza bo Turkistanê tenha kêm nake bin. Belê bîştin yanî el hede kêm wa kêmtir û zêdetir lê nehat yanî bîştin kêmtir lê nekiriye ku pitir çareseriya xwe bîtin maye di hedekî de wekî xwe maye her wekî ku destpêkê çûyî. Kak Abdullah, tu hatiye senterê telesîmê, te fayil heye li def me an ne? Belê. Te fayil, te fayil heye li senterê telesîmya? Na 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 xêr na wala. Kak Abdullah tu helgirî madem tu helgir bî tu mihtacî çi îlaca nabî tu yê diristî wekî wekî min û xelkê tebîî însanekî tebîî tu çi îlac daînî tu îlaca bixwî. Zor zor spas bi te kaka Abdullah em dê helatê wergirîn. Helat êvar baş. Êvar baş çay başî. Ser çavên min zor spas. Bê zehmet min pirsiyarek hebû doktorî. Ser çava. Erê min keça birayê min. Belê. Emrê wê teqrîben du sal û nîv e. Belê. Bes hema mijaret ya zer e. Heke çi new'et niza çi erada telasîmyayê lê nînin. Belê. Me va fehs çêkir, me bire dev doktorê telasîmya ku dîmanê telasîmya lê hey. Belê. Eh bes ne û deykê û bavê her du ku fehs çêkirîn. Ne deykê ne bavê nîne. Bes çek xîna deykê ya kêm e hema. Belê Sid Helat ew tu hatiye senterê. Heye an ne. Ma ne heke êkî ji malê hebîtin vê biçîkî jî hebîtin. Ne êkî ji malê. Guhê xwe bide doktorî Helat. Guhê xwe bide doktorî. Derman ev hepkê folîk esîd. Ma ne miqewî ne. Bes guhê xwe bide doktorî Helat xan heker eziyet nebî. Belê ew ew kiçik ew emrê wê du sal û nîv. Hatiye senterê telesîme çi fehs bihate kirin? Ev xwe fehs fehsa telasîmê fehsa xîneya bikirî got xînayê ya kêm e. Baş e, ew fehsa a, fehsa telasîmya hatiye kirin bi wê an ne? Yanî ew fehs çimku bi nefsa rojê na derkevît. Sê çar roja ka dimînît heta derkevît. Ev fehsa ewe kiriye an ne? Belê e, fehsa telasîmya bi xwe ya bikirî. Ê. Ya ma îsbuekî heta derketiye. Durist e, pa û gote te helgir e. Ev xwe gotî telasîmya lê hey. Telasîmya helgir e an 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 musab e? Yanî çawa helgir? Ewî çi gote te? Wextê fehs kirî gote te evî hema helgir e yan gote te yê tûj bû? Kî ji kir ji va kelîma got? Ev xwe gotî ev ku telasîmya lê hey bes got bila fehs zeyko bo fehs fehsê bikin ku aya telasîmya zeykî an bavê heye an ne? Senterê telasîmya fayel bo vekir an ne? Belê. Fayel bo çêkir an ne senterê telasîmya? Kê biçîkî? E. Em sisa tê nagihim. Bêjîtin faîle faîle navê wî nivêsa ku ev e filan kes. Ne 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 nivîsiye îsa. Xwîşka min ev e helgir e. Madem helgir bît çi muşkile nînin. Bes madem helgir bît an deyk an bab êk ji wan helgir e. Û îhtîmal e her duk helgir bin. Îhtîmal e. Helgir e mana ez tê nagihim helgir çawa? Helgir tu zanî çawa? Yanî ne gelek muşkîle ye, ne tiştek hin mezin e ku jê bitirsî. Yanî kesekê normal e, adî ye doktor dibêjîtin wekî min û te wekî me hemiya di jiyana xwe bi rê ve vetin. Micered pêdivî ye belku dem bo demî demên dîr xwe nîşa doktorê xwe yê taybetmend bide. Însanekî tebîî ye. Helgir însanekî tebîî ye. Ev êşe lê nîne bes eger deyk û bab divêt her dok fehsa thalassemia bi wan bête kirin da bizanin kîşk helgir e kîşk e. Vê duşembê derket gotî her duka lê nîne. Ew ne fehsa thalassemia îhtimala fehsa am bît. Divêt êk ji wan helgir bît. Wekî wekî diye ew yek hebît dê sêj seredana senterê me. Roja Êkşembê înşallah. Êkşembê Helat Xan bila biçine dev diktorî, diktorê li wêrê izna Xwedê ya pêdî bîtin dê bo heweke din. Baş e gelek memnûn. Zor spas. Kak Aras êvar baş. Bila kak Aras bite dîmayek peywendî. Kak Aras. Alo. Êvar baş. Alo. Êvar baş kak Aras. Alo. Êvar baş kak Aras me haşte. Êvar baş te serçava. Zor spas fermo. Alo. Çi bikey? Me haşte heye. Xêr hatine diktorî dikem ku ev roke te mêvan kirî. Memnûnê te me. Alo. Memnûnê te me kerem ke kak Aras ser serê min me haşte heye. Ezîzî sopa zora bes pirsiyarek me hebû. Belê pirsiyarek me hebû ev rojê ev roj ez ê şima doktorî bes sê cara ez çûm. Belê. Ez xwe bexşê xînê me. Belê. Ez çim fehsa xwe dikem bêjte min tentî hava hey. Belê. Bê baş ez çûm min îlac bi xwe wergirtin îlacê xwe min xilas kirin. Carek gazî piştî 15 rojê ez çûme ve gote iltîhabê neyim kevê de xilas nebûne. Belê. Carek gazî ez ê çûme doktorî îlacê dayne min min ê dixwarî. Belê. Ev rê ez ê çûy. Belê. Min got bira ka va Xwedê ez nizanim xîna min ez zêde ez zêdeyê sor bûm ez gêj dibim. Belê. Çunku ev e deh 15 sal ez ê xînê didim. Belê. Ev rê jî xîna min fehs kir gotem bira îltîhaba te ya fol bûye. Min got babo çawa fol bûye? Got ev ez zû car min îlacê te kirim da xwe. Wayê bo min ku we got îltîhab e û ez ê çûme dixtora îlacê dayne min. Ev rê jî tu dijî îltîhaba may. Bes çi singê min bi xwe diêşe singê min. Belê. Û hefka min sujit. Zor spas bo te kak Aras. Tu dîrî babetî. Belê. Got fehsê dunya tî te kirine min gotiye e. Gotiye xîrê te kirine min gotiye e. Kak Aras ez memnûnê te me tu babet gelek jêk dîrin ez lêborîn ji cenabê te dixwazim. Çunku babetî ve vê girêdayî bîtin. Mesela fehsa xîneyê çê kirî tabkê xîneyê sora xidê bilind bit yanî iltihab yê hey. Belê. Şêt îlac ketin di carayî vayrûsî fetrek dimînît ew bi xwe çê dibî sê sibûa belkî dimînît an hey. Belê muhîm merema me ew e belê ji babetî û thalassemiyayê biçek dîratiyeka gelek hey. Diktor bo roja cîhaniya thalassemiyayê ku dibîte sibahê eynî ye lê xutbê yanî ez bawerê me şembiyê dê ev roja hête saxkirin li bajarê me bajarê Dihokê. Çi berhevî hewe bo kirîne? Ev xwe roja cîhanî 83 tête saxkirin li hemî dewletê cîhanî. Do pitir hizrek bo nexweşê thalassemia bihête kirin. Pitir piştevanî her ya berdewam bît bo nexweşê thalassemia. Çunku hindê dewlêt cîhanî feqîr in, bara pitir ew ê êşa thalassemia berberava lev wan mesela Cenûb Şerq Asya an dewlet Efxanistan were feqîr in neşên dermana peyda kin bo wan nesaxa. Da Rêk xirawêt alemî û nazamêt alemî di harî kar bin, her di harî kar bin. An hindek kes ew şên meselen teber'ê bikin bo bo dermana, bo xedemata. Li vêrê li Dihokê her wekî Hewlêrê û Sileymanî roja şembî înşallah dê roja cîhanî dihê tesaxkirin li Rêveberiya Giştî yê Saxlemê ya Dihokê. Taban nexweşê thalassemia dihên, deybabê wan dihên, mirovê pêrpirs dihên. Rêkxirawa dihên. Em dê amarekî bêjin çend nexweşê thalassemiyê çendê zêde bûn. Dê her dê meselen dê bêjin ku çi pêdivêt her bila dê dubare keyin çi pêdivêt bû nexweşê thalassemiyê de bişêt heyateka baş birêve bed. Dewrê dayî baba çi ye nisbet nexweşê thalassemiyê canibê nefsî dê ça teamil digen gel ken gel nexweşê thalassemia dê Çi bikin da ji êşê dî hête paristin, ji vayrûsata an meselen ji heşaşet îzam an ji neqis hormonat çi çi bi wan bête kirin da heyata ka baş birêve bibe. Zor can e. Ev hedê ane yê Xwedê roja şembî de hête kirin. Diktor em behsê senterê xwe yan nexweşxana thalassemiyayê eval bajarê Dihokê bikeyin. Çawa rojane xelk qesta hewe diketin? Dê çawa xelk zanîtin ku em bijîn vêrê ciheke ku bên qestayê bikin? Ez barê me vê gavê gelek ji xelkê me belku heta hizira wa dayîne ku me ciheke li Dihokê heye meselen yê thalassemiyayê. Çawa dê xelk zanît ku me cihekê heye û vêrê ev xizmete bo xelkê tê kirin, vêrê ev harî kargeh, ev nexweş e, qesta vêrê dikin, rojane me tîmên xwe hene, noşdarên bi spor me hene. Bele. Ew xwe ez bar dikim îhtîmalek gelek kêm bît an her nebît aîlek kurê wan tu jî êşa thalassemia bît an êşa thalassemia lê bît bo nakem nizanît senterê melkî veye çunku bo çî dî her welê hêt dewre ye. Belê. Dê vegerê te wêrî. Dê her gehê te def me û dê hête tomarkirin. Belê. Yanî ew ê nexweşê thalassemia li parêzgeha Dihokê hemî ê hatîne tomarkirin Senterê me bûç eger nexweşê thalassemia eger xîn newergirt ew dê dê mirît. An dê gehîte merhelekê dê dayî bab dê mecbûr bin bila neyne dê bêne meselen bingeheke saxlemî. Bingehê saxlemî dixtorê naşdarê tabîbê ew dê wê mumaris dê sehketê xîna yî kême dê dê îhaleket bo xesta hêvî. Xesta hêvî zaroka ew dê pişkinîn bo ê neçêkir yanî fehs fehsa xînê dê bo hête çêkirin. Nojdarê taybat min dê zanin ev e êşa thalassemiyayê lê an ne. Derkeft êşa thalassemia dê tehwîl kene bo me û dê fayel bo te kirin. Eş nizba hebûna derman e, em bijîn pêdiviyên taybetên vê nexweşxanê. Me çend tişt hene, tişt li ber dest hene, nînin, kêmasî hene, hatina awara vê rêja zor a awara kar têkirina xwe kiriye li hewe jî li nexweşxana we jî bo kêmbûna dermana. Ev xwe hinde dermanê te yên meselen mo saydeliya senterê me wekî saydeliyê hemî nexweşxana dermanê yêt musekin hene yêt mezad heyewî heye yêt koxkê derman bes dermanê taybet bo nexweşê thalassemia ew ê asinî kêm diket ew muşkila me digel wan dermana. Muşkile çi ye ew derman gelek giran in û Wezareta Saxlemiya Merkezî ji Bexda têt. Dîf Ededê sukanê. Meselen wekî gazî hevdeh sedê bo Kurdistanê ev e jî nisba dermana hevdeh sedê ji dermana bo Kurdistanê. Taban rastî ev e zor xeletiyeka mezin e. Bo çi? Heke dîf ededê sukanê biçe nesaxê thalassemia li Kurdistanê ke nisba û tenasib zor in. Gelek in ne wekî erdê dî, ne wekî muhafazet dî. Divê hisê bikin nis rêja nexweşê thalassemia li Kurdistanê Ji nexweşê thalassemia li Iraqê. Çend in? Ekîd dê borî ji hevdeh sedî. Ev e êk. Ya duê, ew arayê hatîne Kurdistanê. Yanî bes parêzgeha Duhokê 200 nexweşê thalassemiyê hatîn. Rastî derman gelek cara kêm bin, hinde cara qet'e dibît, hinde cara ji Bexda nahêt. Wekî dî muşkileka heye li Bexda bi xwe û wan dermana. Mîzanî ya ew dîye ya îhtîmala ew dî mîzanîye nîne. Bes em dibêjin înşallah heta Remezanê dê wecbeka dermana hêt muşkila wextî hel bît înşallah. Zor can e. Doktor dayê me berev dîmahekê vejîtin heke cenabê te peyveka dîmahekê hebî tu şê kerem kî. Belê. Dê daxwaza min ew e ez hîvî dikim ku terîqek hebît ku ev êş êşa thalassemiyê berbelav nebît. Yanî em hizir dikeyn her sal 80 ne sax an 80 100 85 ne sax zêde dibin piştî 10 salê dî em vê hizir dikeyn nebû sala bê hêt anê piştî bû 10 salê dî. Ez hîvîdar im hikûmet helek bo vî êşa thalassemia bibînît ku zêde nebît yan bêne teşxîs kirin ji emrê 18 salî an ev zewace dîraset kin dê ça men'e kin Zor can. do ev êşe zêde nebît û Belê. Doktor Robat zor zor spas bo cenabê te ku tu ev rû kemêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî û serbilindî ye. Zor spas. Belê bînên hêja xweştî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka ev rûke ya bername hewaya rojane êvara badînan. Zor zor spas bo bîneriya hewa zor zor spas bo hevalên me ewên kamêreman û em bêjîn derhêner û stûdyoyê bi giştî kontrol û deng û heta dîmayê pexş hemî biraderên harîkarî digel me kirî zor zor spas bo hewa bo hemiya çenku hemî karî dikin tenê Ez diyar bim û supasiya we hemiya dikin, supasiya hewe jî dikin ku hîn bînerên me ne. Heta muhîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin bin bi xatira we.